Ez xelkê Wanê me navê min Viyan e. Em xelkê Wanê bîn, em ji Wanê koçber bîn. Yanî çawa bêjim hêj min welatê xwe nas nekiribî. Min welatê xwe nas nekir yanî ji ber zilma dewleta Tirk em wesa tê de jiyan nekir. Ez ku se welatê xwe li welatê xwe Xwedê bidim. Em koçber bîn li Iraqê Xwedê dê me gundê Zaxo. Me gele zehmetî, zordarî, tiştên nexweş me kêşo wekî gotina deybavên me. Gelek ji ber zilma dewleta Tirk, ber nexweşî, gelek ji ber zimanê xwe me nekarî em biaxivîn. Em ji ber zilma wan em revîn hatîn Iraqê. Em noto de hatîn Zaxo. Piştî noto çarê noto pêncê wesan em jî tevlî yê kampê bîn. Piştî hingê em hatîn Etrîşê. Em hatîn wê derê jî zarokên me yanî hemî hûr bîn, gelek bîn. Yanî gel li wê derê jî nexweşî kêşon, embargo danî se. Yanî nan nebîn zarok bixwe, yanî goreyê gotina dayîbavên me. Li wê derê jî zehmetiyek zehf zehf hat kêşandin, nexweşî hatin kêşandin, zarok nexweş bû, dixtor nebîn bibinê. Ji ber ku embargo bî se, yanî derman nebî. Yanî carinan heta sihorê zarok ji ber şîr birsa digrîn, hemî jî biçûk bîn. Yanî wesa tê bîro min biçik kêm kêm tê bîro me, biçûk bîn ovik hebî wek kanî û li wê bî yanî ov diçû. Yanî ov ji me re lozim bî me nedikorî em biçî se digo hûn biçin dê qe depeyê tewe dê te kevit be yanî me zehf em biçûk jî bî me zehf dixwest em biçîn bes me netwêro yanî tirsa qe depê serê me de bî. Yanî kesê nediborî, nedigot ev ne wan biçûk in, ev ne mezin in. Yanî ji tirsa de me xwe têne dihêlişt. Gelê însan bi destê wan hatin windakirin, kesê nezanî çi lê hat. Yanî ji ber ku zarokên xwe rêve bibin diçûn ji der diketin nanekê bînin ew jî diçûn û nedihatin. Yanî dikuştin, winda dikirin, kesê nezanî çi lê dikir. Gelek zehmetî dikêşin, nexweşî dikêşin. Neyîn, neyîn gelek gelek neyîn, neyîn hebî. Mesela ew roj ti ca nayê ji bîr kirin. Yanî her em tînin ser ziman. Her tim ew tiştên me jiyan kirî, deybavê me ji me re dibêjin me ev tişte nedîtine, nêv dewleta Tirk ev tişte nêv me de jiyan kirin. Piştî dewleta Tirk qede pey ew me de jiyan kirin. Yanî em wisan temenê biçûk de jî di psîkolojiya me de jî ew tişt hêj tim wane. Mesela Çi xeyal nehiştin em ji xwe re xeyalekê bikîn. Yanî ne me dikorî em bileyzî, ne em dikorî xwe ji dayîbavê xwe dûr bikîn. Yanî em her tim kom bên em defa bîn. Yanî me digot ku em biçin cihekî em ê bên girtin û em ê bên kuştin. Yanî wesan zordarî, zilm ne zilma gelê dijî însanetiyê ser me hebû ku em biçûk jî bi ew tiştê xistin me jî me di me nedikorî em çadirê xwe dûr bikevîn. Em biçin ser avê, em ji xwe re bileyîzîn, yanî em wisa temenê biçûk de tedî zarok biçûk ji xwe re dileyîzin, diçin nik êk ji xwe re her tiştî dikin, ma ew jî nekarî em jiyan bikîn. Yanî her tim ref mejiyê me de bî, ûn em ê revîn, ûn em ê çikîn, ûn em ê çi ku dê îro çi çêbibe, çadir e. Gotina ti ew dê wî nînin, tu güvenlik wî nînin, tu ku tê de yanî Toza bisteh binivî çungi zorokê biçûkin yanî çi tişto bêtê dî bişk biçi bi pêve bide dê mirit ne dixtora ne ti ne yanî hemî der jî tedî bêjin ya ku embargo mesela hemî der qepot e tu neşê derbikevî yanî gelê jin hene ketin ber dixumê yanî diçûn jî Rê de nedihêlin biçin. Jino diconî dim on dimir, on zorok dimir. Yanî gelek zordarî weson dayik û mezin ji me re behs dikir. Yanî hin însan hene du rojan mone ber dixumê çone dîsa zivirandine mone mone weso seytero de nehiştine. Eyne weso zivirandine dixtor hatiye se yan nehiştin biçin. Ji ber wê sedemê zarok an zû xwe dê don mesela ew psîkolojî serê de bî ew nexweşî tiştê wesan nebî ku bisteh bixwin vexwin. Hêj zarok temam nedibî ne heyv temam nekî zarok xwe dê xwe dê don. Her tişto ku mo mejiyê wan de Em ê çi kîn? Yanî em ê çawa jiyan bikîn? De evdî dibîn, hewceyê xestê dibîn, nedikorîn biçin. Gelê însan wisa nêv me de dayîk mir, zarok dimir. Yanî gelê bêçare dîtî. Wekî tê zanin ku piştî hingê sê heyva jî embargo kese wargeha Etrîş. Zarokê hemî biçûk bîn. Yanî. Cîron şêk dora gele bo ji mesela hewcey çi dibîn donêk du. Hev parvekirin nikwan zeh bî. Zef yanî yekî yek tişt hebûn yek non hebû dikirin çor porçe şewilê xwe re parve dikirin. Wason yanî tifaq bîn vêk re hev gele gele yanî xwe ji ber ku xwe ser lingo bigirin hemû arikariya êk dikirin. Yanî yekî şolek îşek kiribûn diçin arikariya êk, yek non nebûn yê cîronê wê doyê. Mesela me yê zot çêkiribûn cîronê me nîv pokît xwe hebî ew nîv pokît xwayê me kir nîvî. Yanî nîvî do mol bûbû me nîvî dî ji xwe re hişt. Ew nîvî têron yek mehê kir. Yanî ew kîsikê xwe ye derî biçûk in. Têron yek mehê kir ku pê nonê xwe çê bikin. Ew yanî ew roj hêdî hêdî derbas bûn ku piçek em ser xwe ve hotîn dîsa ji ber êriş û dewleta Tirk ji ber êriş û qedepê etroj koçber bî. Me bor kir em çûn Nînovo bidin. Nînovo jî eyne dîso ew nexweşî, ew tişma kêşan, ew zordorî. Yanî here tu dibêjî ku ez ê ji xwe re molek çêkim. Tu yanî tu molek çêdikî, tu xiyolekê çêdikî, tu nekurê xiyolê xwe ser temam bikî. Dîso yanî ew zilm ew ew dî hemî tiştê te yanî dêxit. Nînovo jî mon ew jî ço dir ji xwe re vedon hêdî hêdî got temam e bîl here bîn. Wê derê jî zehmetî, zordorî, tên bîn, birsî bîn her tişt dîtin. Dîso jî dewleto Tirk ji milê dewleta qeda pêva li ba zilma wan wê derê jî neşo jiyan bikin û ji wê derê jî koçber bîn. Yanî me piştî ku heşt wir, heşt wir me de gîş kir mesela ne kêm e. Mesela gotin tenê yanî gotin xweş e bes yanî heşt wir tu degîş bikî tu çi jiyan dikî, çi tê serê te. Mesela her kî ji xwe re bêjit bihizirit gelek e. Yanî her wirek Çi yanî em nedigiheştîn. Dayî bi min nedigiheşt xonî ji me re çêke tiştik yanî tiştik ji me re bikit. Çodir bîn yanî çodir divedon. Ew xwesela du heyvon wisa dimon tê de yanî digot em ê li vêrê bîn ew jî dîsa ji ber zilma tirk û ji ber qedepê direviyon hotin. Piştî ku heşt waran em nexlî wargeha Mexmûr bûn. Yanî erebe yanî kêm kêm xeyalê têt bîro me. Erebe bî em sê mol çor mol wisa em çûn erebekê de yanî ti tişt nebî hemû bes digotin zarok û jin hemî biçin tê de temam e yanî tiştî tiştî wisa zêdehî nebî ma ti tişt nebî. Em hotîn wargehê. Li wargehê de jî gele gele zor û zehmetî ma kêş û gele nexweşî dîsa tên bîn hebî dîsa birsî bîn hebû nexweşî hebî dixtor nebî. Yanî şevek têt bîro me xwişkekî min dî bişk bî zo çivî tiştek pê va do xêrîn seket. Yanî ma ne torî bî ne tiştek bî ne ronahiyek bî bof me ew dî kir hê kirê hingî nedît. Yanî xêrîn seket bes nezanî çi bî pê va doyî. Dixtor jî wesa nebî yek dixtor diqan pê de bî. Yanî ew dixtor jî Qeder gişma dûr bî û min kir pişto xwe bir dewlon. Tedavî yanî îlaç kêm bî în kom nebîn. Mesela goreyê în komên ku berdestê hûn ev bîn. Yanî me digot em ê erd kolîn, em ê çodir vedîn ta tavrê xwe li erdê do bes ku ew kon yanî dîbişt bes derketin. Wan dîbişt bî wan mor bî. Ne ne şînotî hebî ne av hebî ti tiştil tiştik wesan yanî li here nebî. Yanî em hotê re çûçik jî li here jiyan nedikirin. Wesan em bin bandorekî gelek nexweş dihatin jiyan kirin. Me çi zarokotî jî be vê tişta me jiyan nekir. Ne leyîstin yanî tiştek ne xeyal ne ti tiştê me nemû nebî ji ber ku Her tim di mejiyê me de, psîkolojiyê me de yên yanî rav hebî. Em ê kî derê biçîn, em ê dîsor kî derê birûnîn. Ji ber hindê me hemû jî çi zarokotî wesan xweşî me jiyan nekir. Yanî her tim dijmin serê me de bî. Em di rozê bûn me digot ku em ê şev rozîn em ê sibehê çi bikîn, em ê kî ve birevîn, em ê kî ve biçîn. Yanî ew tişt serê me de bî. Yanî dewlet û Tirkî jî û qedepê jî yanî psîkolojiyek wisa xizbî serê me de yanî zorokotî jî nemû bît me jî me de. Ku em zorokotiyek yanî xiyonê zorokotî jî me nekir. Ew qas nexweşî me do jiyan kirin. Ji ber ku ti tişt nebî ne bebekek ne tiştek wisa nebî tu ji xwe re pê bileyzî biherî. Yanî me ji xwe re on tanîr çêdikir on biberon me ji xwe re xanî sobikî çik. Yanî çunkî her tim xeyalê me de hebî em xanî me hebî ku nedi yanî înkomên me wisa çênedibî em çêbikîn em koçber dibîn. Yanî her tim em biçûk jî yanî te dît xeyalê de bavên me here ew bî ji me re tiştek avahiyek çêbikin biçe tê ve. Yanî em dileyîstin jî ma êk ser ma ji xwe re xanî çêdikin. Yanî te dît zarok hene ji xwe re wan bebek yanî însanê biçûk zarok yanî wan tiştan ji xwe re çêdikin ma çi dikir? Ma yekser xanî çêdikir. Dîfta tandûr me çêdikir. Sedemê wê çi ye? Ku neyîno me dîtî. Yanî tandûr çi pê tê koronîn? Non. Yanî çunkî tinebîn zehf me yanî non nebî ku bixwin. Yanî yekser em diçûn me yek pêşî xanî çê xanî pê beran yanî çêdikir piştî hingê biherî me yanî zarok in tev hev me ji xwe re tandûr çêdikir vico biherî jî me non çêdikir nonê biçûk me digot em ê lê dîn em ê ji xwe re bixwîn wisa. Ji ber hindê yanî her tim çi xeyalên zarokan yanî dewleta Tirkî jî qede pê xeyalên zarokan jî kuştin. Erê piştî wisa zarokatiya me wisa derbas birî ev tiştên me wisa jiyan kirî yanî xanî me çawa ava kir bi blok û blokê herî kelpîç dibêjin. Em hemî zarokan ba destê bav xwe bîn me digot bes xanî ji me re çêkir. Cihek hebî bes here av hebî germov jê re digotin belkû yanî hewa bihîz bit. Em ji mol diçûn wê derê ji bîdonan me av donî me pê kelpîç çêdikir he bi herî me avahî çêkir. Yanî di wê avahiya de mezin bîn kelpîç çêkirin bof min çêdikir em jî wisa zarok bîn em diçûn ber desta me alîkarî doyê me çêdikir û piştî ew kelpîç hişk dibîn dikir xanî ji me re. Yanî bi herî Erdê wê jî eynî wisan ço bêjim herî çêdikirin. Erdê re don piştî hingê bi avê bi wan berek helû donîn helû dikirin. Wisa yanî ox hemî tiştî ox bî. Parvekirin zehf bû zehf hebû. Yanî tişt zehf vêk re tor parvekirin yanî kî çi hebûn di donêk du herve parve dikirin. Wisan piştî hingê ew mekteb dihat çêkirin em hemî bi hêcan bê bi coş bê yanî hemî me digot tê ji me re mektebekî çêkin dê medresekî çêkin. Lê yê Etrûş eynî wisan çodir bî. Yanî tê di bîra min ew çodir bî. Vêca em hatin here got dê bi herî bi blokan mektebê çêkirin. Ji ber ku Etrûş çodir bî ji ber hindê keyfo me bi tişe re dihat. Yo Etrûşê yanî texte jî nebîn ser berek bi re jî bi tiştin wisan yanî bi înkomê ku dest bê çêkirin wisan ji ber ku her bi zarok pêş bikevin bi zano bin digot çawa çi awarteyê de bîn em yanî çi zordarî çi nexweşî de jî bî dîsa xwendin nivîsandin û zimanê me yê kurdî yanî me me do femkirin nîşa me dikir. Yanî çend zordarî, zehmet, nexweşî me dikêşo, bandora dijmin yo her tiştî yo cih guhertinê jî dîsa jî yanî me bi înkomên neyîn jî yanî me bi xwe xwe înkom ji me re dişê dikirin ku bes em bixwînin em zimanê xwe bigirîn zimanê xwe bixwînin. Piştî wisan here hat dîkirin mekteb hat avakirin bi blokên herê yanî her kes tê de şixulî her kes alîkarî wek dikir yanî ku digotin bes zarokên me tê de bin perwerdekirin bes perwerdê bibînin bixwînin yanî pêş bikevin ji ber ew tiştên jiyan kirî jî bên ji bîr kirin zarok biçin devêk. Mektebek ava kir yanî biçûk bî zarok zehf bîn. Çor pêncik diçûn ser sirek yanî o qeder hezkirin û mektebê yanî hebî diçûn mektebê yanî ço bijim yanî ser siro cih nedibîn navber û siro de so cihê vala hebî yanî hemî em dirûniştî wê derê. Yanî yên biçûk jî diçû dewa me ku mamosta digot tu biçûkî newe digiriyon diçûn molê digot ço gotina me neyên yanî ew qas hêcanik ketbî. Nêv zarokên wargehê de ku ew mekteb dihat çêkirin yanî çi çi zarok biçûk bûn yên yanî temenê wan mezin biçûk hemî nav hev de diçûn ku bes bibînin yanî mereq dikirin acê mekteb çawa ne yanî ku yo etrûj dîtin çadir bî eva vico yanî digot bi blokan bi avahî çêkirine ji ber hindê xweste got geltir bişiyo here re. Ew mektebo bi blokên herî hatî çêkirin. Yanî nik me gelek gelek tiştek mezin bû. Me digot yê mektebek ji me re hatiye avakirin yê bi ne çodire yanî blokin yanî tam em ê tê de bixwînîn. Wason tiştên goreyên komon texteyê mesela normal kom gelek gelek jî kêm bî bes texte bîn ço bêjim tebeşîr bî bi tebeşîrî wê ser donî. Xwendevûn diçûn mektebê mesela parvekirin ku hingê zihebîn. Nêv heşt xwendevana de yek kitab bû. Yanî pênûs înkom kêm bîn. Digo carna pênûsa hovolek yê me nebûn. Me parvekirin çunku me girtibî ji xwe re ji wan cihan. Me pênûsa xwe nîfingire dikir qet me du hovolê xwe. Me digot ku pê ew jî ders bibînin. Em dema ku şêf dihatîn mal ceyran jî nebî yanî lampe bî lampe fanus tiştê wesan. Me danî ber xwe me li ber dersa xwe çêdikir ku me digot ji ber pêşeroja me em zehf zehf yanî hingê yên wî demî de xwendîn ho hemî birina mamosta birina dixtor hêdî hêdî înkom piştî zehf bîn hin dibistan dî ji me re hat çêkirin. Dibistana Şehîd Salih Kendil hat çêkirin ji me re. Piştî hingê Şehîd Nûrî Dêrsim hat çêkirin. Piştî hingê Şehîd Kara Sungur hat çêkirin. Piştî hingê Şehîd Mihemed dibistana Mihemed Kurd hat çêkirin. Yanî her înkom zehf bîn, mekteb zêde bîn, zarok bine her zêde bîn. Piştî hingê ew dibistan hemî hat çêkirin. Yanî êdî bî xweşî, dinya xweş bî her kes bi xwestek diçûn mektebê dihatin. Stanê me heta refa pênc xwe. Yanî yên kom ew xwest min kariye bixwînim. Ez mektebê qut bîm. Ez rûniştim mal de. Piştî mekteb xilas bî temenê min taqrîben 15 bî. Piştî 15 ez zewicîm. Yanî zewic yanî hîç min nedizanî zewic çi ne, zewic çi ye, mesela çi tê watekirin zewic. Yanî yanî yo ji min ve ku zewic yanî ekî çi mirov tevlî diweto hino dibe diçî diwetî ji xwe re. Yanî yo min jî ew bî ku mesela min xwe ji xwe re digot ku çi ez diçim diweto yekê ew son yo min jî wisa bî min got ku hemû eyne wisa ne ez ê çim diwete hema ez ê çimê ez ê piştî hingê çim eyne son molbovê de. Yanî piştî hingê ez ji xwe zewicî. Yanî her tim çi di mejiyê min de bî her tim ez zarokatî min mejî çunku yew min yanî min zewic nas nekir ez zewicî. Wisan derbas bû yanî hemû min digot ez ê li here bim ez ê sihor wan ê şeva wan ez ê sibê ez ê çim dîsa çim mola xwe mola bavê xwe. Yanî her tim ew mejiyê min de bî. Bi cih piştî zewicî ez zewicî min dêk hebî. Me mol de bîkok ke hebî de dî jê re digotin. Gof min jî got la tê xwe re bî. Ya vas min sano vê ta win ya tê ji te re bitin. Te mol pê ne leyîstî. Yanî demê min wisa çênebî ku ez pê bileyîzim zewicîm. Min xwe re anî. Dema ku ez tenê dimam mol de yanî her kes yê me diçûn. Yanî her kes on diçû şûn on nat mal de bî. Min heke simam tenê min tonî min ji xwe re dî dikir. Min serê wî şe dikir, min kezî wî kezî çê dikir. Yanî her tim min dixwest ez ji xwe re ço bijda bileyîzim pê. Tenê diçûm dergeh digirîm min digot ber çi hovilê min diçin meytebê ji ber çi nû sebebê wê çi ye. Piştî ez zewicîm heta ez zewicîm temenê min bû 16. Hêj ku yanî 16 de yanî 15 de nîşanî bi heta ez zewicîm hêj nebiribî 16 ji xwe ez zewicîm. Piştî yanî hêj 16 min xelos nebî ez ez jî bûm doyik yanî min nezanî doyikî çi ye yanî ço bêjim min zorok hebî ev xwe jî min xwe xwe nezanî xwe rêxistin bikim. Anî weson min zorok hebî. Anî dema ku ez diçûm der wan xestegên weson min şerm dikir hilgirim. Anî min digot xel bêje çi ev zorok got te wan çi. Heto bî temenê bî yek salî jî min toze min xwe xwe yanî ne min nedikorî ez zorok xwe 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 bihilgirim hembêz bikim. Anî min digot min şerm dikir. Min digot mesela temenê min çunku neyê doyekî bî ez bûm doyek. Ev çend sal e ve tom bî 17 sal kes sala 17 de ez zewicîm. Çunkî temenê min 15 bû. Ev bê bî yanî tom yanî sala 17 ve çeve 17 sal e emrê min ho bî 31. Min şeş zarokê heyî niho jî. Anê westin gelek zor û zehmetî, nexweşî jî min kêşe heta vê derecê. Ji ber ev zor û zehmetiyan jî çi yanî yanî di temenê biçûk de zewicî ne. Yanî ne goreyî tiştek ne goreyî qabeto te, ne goreyî yoşî te. Tu jiyan bikî gelek zehmet e. Ku mesela însan di mejî de her zarok e lê bes ji milê dîve yan ji milê fîzîk gelek dikevitin. Gelek gelek jî. Yanî ji milê psîkolojî ve jî hemî tişt têk diçit. Yanî bangaziya min ji jina re mesela ji genca re yekser pêşî perwerde bibîne, xwe perwerde bike, xwe bi rêxistin bike. Yanî ku tu bê perwerdekirin tu nekarî çi tiştî bikî, tu nekarî zarokekî perwerde bikî, tu nekarî xwe rêve bibî. Gelek zehmet e. Akademî hat çêkirin, Meclisa Îştar hat avakirin ku jin hevserokê wê derê dîsa rêve dibin. Yanî xwe bi xwe xwe bi tena serê xwe xwe tê de rêxistin dikin. Yanî demê muhacirtiyê de jî her tiştê ku bi lêk tonî bi wê neyînê de heyîn çêdikirin jinan. Ew jî jin yek du fom dikirin lê yek du bin xweyî yek du re bîn orî kurdî so yanî her tişt jin rêve dibirin. Yanî ew ne ew qas neyîn ew yanî tiştek xwe xwe yanî tiştek he dibêjin neyîn ji neyînê heyîn çêdikin. Eyne vir jî yanî eyne wisa ne meclisa îştar dev xwe xwe yanî bi fikir bi henî ev diyê serokatî her tiştên rêbertî bi ku jin yanî dikarin rêve bibin. Ev fikir ramanê serokatîn ku em heta niha pê rêve diçîn. Li wargehê de yanî meclisa îştar de jin rêve dibin di ku beledî de jî eyne wisan yek eyne hevserok jin e. Ew jî yanî tiştek gelê gele yanî pêşketin zehf zehf çêbû.